Temaşevan guhdarên hêja berdewam dikin. Îja niha bîstek din em ê berê xwe bidin bajarê xwe, bajarê me li ku derê ye wê jî em ê herin heta Mêrdînê Midyadê. Mijareke xweş e ku em niha me behsa wê bikin. Îja karsazên Midyadê piştî demeke dirêj vegeriyane nav welatê xwe. Febrîqe û atolyeyên tekstîlê wê werin vekirin û her wiha bi vê yekê jî ew ê çi bibe her tişt Careke din ew ê cihê xwe bigire veberhênan ew ê li Mêrdînê zêde be. Îja li Mêrdînê bi taybet em ê ji navçeya wê ya Midyadê fabrîqe û atolyeyên tekstîlê nêzî 10,000 kes niha dixebitin. Her roj di van fabrîqe û atolyeyên ku têne vekirin de hilberîn û îstîxdama bajêr jî mezin dibe û pêş de çe. Sê karsazên ku temenê wan li dora 30 ye ji Stenbolê vegeriyan welatê xwe û piştgiriya dewletê atolye û febrîqeyên tekstîlê vekirin. Ev atolye û febrîqe ji bo xort û jinan bûn deriyekî nû yê îstixdamê. Dewletê jî alîkariya teşwîqê, piştgiriya makîne, sîgorte û desteka îşxurê da karsazan. Di van fabrîqe û atolyeyên ku ji nû ve hatin vekirin de berhemên ku tên çêkirin him ji bo marqeyên navdar him jî ji bo welatên Ewropayê têne îxrackirin. Berê jiyan berê xwe bidin hem van mêvanên xwe wekî din jî ev cih kar û karsazên me wekî din jî karkerên me yên ku li van dira dixebitin hene. Mihemed Xalis ew jî çiye cem Mehmed Emîn Arslan karsaz karsazê ciwan îja wekî xewn û xeyalekê jî niha vê yekê pêk anîne. Mihemed Xalis roj baş te re gelo Îro ro li wê dirê dikarî çi ji me re bêjî, tu çi dibînî? Ev kar û kargehên nû yên ku têne vekirin bi îstîxdamê bi piştgiriya dewletê helbet tê çêkirin û di vir de jî roleke muhîm û girîng ya piştgiriya dewletê heye. Gelo çiqas barekî mezin em bêjin li ser van karsaza ye ku û wekî din çiqas îstîxdam çêdibe ku xelqê wê derê jî jê îstîfade bike? Belê birêz Hesan Nurtaç roja bi xêr bê. Bi rastî em behsa sektoreke nû dikin ku li herêmê pêş dikeve ew jî sektora tekstîlê ye ya cildûrûtinê ye. Bi rastî li navçeya Midyadê bi taybetî nihakê 10,000 kes di vî îşî de dixebitê. Yanî nanê xwe ji vî îşî derdixin û kêfxweşî dikeve nav malbatê we de. Nihakê jî sê hevalên hev dest dane hev û ji Stenbolê vegere hene bajarê xwe û li navça xwe ya Midyadê atolyeke nû vekirin û di vir de jî 100 kes dişixulê. Yek ji wa karsazê ku em dibê ciwan e vegere heye Midyadê nihakê mêvanê me ye birêz Mehmet Emîn Arslan wê derheqê vê atolya xwe vê fabrîqa xwe kê gelo piştgiriyên dewletê çi bûn û çima vegeriha ser dîsa weke bê axa xwe û ev nan da weke bê ciwanên Midyadê. Birêz Arslan bi xêr hatine weşana me. Em di serî de we pîroz dikin û ser xêrê bê. Hûn karin behsa vê atolya xwe bikin gelo bi kîjan fikrî we ev atolya xwe vekir? TRT Kurdî hûn ser çava hatin xêr û silamet. Gelekî kêfxweş bûn ku hûn ketine hatine nav me û em misafîrî xwe kirin ser çavê me hatin zaf kêfxweş bûn û silav û rêz were. Em Stenbolê hatine me nêzîka du trilyon pere me mesref kiriye ji bo ekonomiya dewleta me ji bo midyadê û özellikle tekstîl zaf vebûne û zaf karekî yanî ji miletê me re zaf baş e. Em zaf memnûn in bo milet li ba me dişixulê. Nan dibê nav zarokê xwe, nan dibê ji aîla xwe re li ba me gezek nan dixwin. Em zaf kêfxweş in. Miltê bavê min ser çavê me hat. Hûn piçûk bûn, hûn çûn şixulîn, hûn çûna weke bê xerîbiyê, hûn çûna Stenbolê li bajarê dî hûn şixulîn. Niha kî hûn vegerihan, hûn nan dine xelkê û weke bê ciwanê me, keç û xortê me li navçê dişixulin. Ev îmkaneke, derfeteke çawa ye ji bo na we? Îmkaneke yanî heyalî însanekî ye ku 20 sal e li ba însanekî em bişixulin. Û tu werê tu ji xwe re tu îşekî dî bikê, milet ba te bişixulê, ev yanî însanekî ku tu vî îşî bikê tekstîlê te bişixulê, çawa bêjim yanî heyalî wa însane ye. Vêca me jî Xwedê Teala daye da dest me elhemdê Xwedê. Destekê dewletê çawa bû ji bo newa? Mesela hakê mekîna didê wekî dî îş xur desteyî dê gelek tiştê dî hene. Ev çiqasî baş çêdibê ji bona ev teşwîq got çêdibê û piştgirî destek çêdibê ji bona ku hûn werin va atolya venekê vekin. Yanî teksîl got ne ji teksîlê Midyadê özellikle got ne ji wa îş xura bê û ne ji destekeya dewletê bê yanî zehf zor e got li şipê ser piya bimênin. Yanî dewleta me sax bê got ne ji wê bê tekstîlê özellikle li Midyadê yanî îş zaf zor e. Dewleta ku dewleta me ku yardimê dê me em bi wê em piya ser şipê ne em ser piyê xwe ne em dimeşin. Win ciwan bûn me got win çûn nihakê win nan dine ciwana. Ev çiqasî baş e kêfxweşîke ça bi ciwanê were çi dibê gulcem we dişuxulê? Xwedê ne mutlu ku mesela wextê meaşê va îşê me werê elemanê me werin wextê xwe de meaşê xwe bistênin. Carna em ji va fîrmayê mezin re dişuxulin, carna zeman mesela aqsîlik çêdibin pere nayên xwedê. Em çend ji derna deyn dikin em tên dine îşê xwe bê da mexdûr nebin sonsel ba me dişuxulin. Yanî kêfeke zehf baş e. Tiştekî dîm. Yekî got niha ki hêl Stenbolê ye wego bê ez vegerim ez nevegerim ser wego bê bajarê xwe ez îş vekim. Hûn çi ji bona wan ke dibêjin ji bona ku vegerine ser bajarê xwe û îşkê halo vekin dîsa? Daîm hevalê me zehf in misle yê got gerihin bê ma ka durma me teksîlên midyadê vekin em o nermîş û hetkin em bê ozelikle ku hûn werin midyadê vekin heh îşê te hebin ji malê vêce îşê me ji elhemdullah hemû ji malê ne nêzika sed însanî li ba me xwarin nên dibê mala xwe dibê nava îla xwe Ew jî baş e ji me re û ji bo wa jî serê siba tên dişuxulin mesele. Li ser xêrê bê malî ev em spas dikin. Me dê bavê te û ser çavê me hatin TRT Kurdî û we mêvanî xwe kirin gelek spas. Mala we ava. Birêz Hesen Ortaç îro em li wê febrîqê ne li wê atolyê ne ya ku niha kek 100 kes dest îş kiriye û serê sibê hatiye dişuxulê. Bi rastî ev jî Weke bê derfeteke zehf baş e hem ji bona hem malbat e hem ji bona keç û xortan. Berî nihakê çûne xerîbiyê dişuxulîn lê nihakê weke bê îş li devê dêyê mala wa vebûya. Em ji em bê ser xêrê bê û ji mêvanê xwe re birêz Mehmet Emîn Arslan re em spas dikin ji bona ku xizmeteke halo vekiriye û dîsa em gotinê di navendê.